Barbaş temaşavanên hêja di bernameyek nû ya basî roj de carekê nebehev. Zelîmxan Mutsuev endamê desteya bilind ya Partiya Yekgirtûya Rûsyayê. Çar caran bûye parlamenter di Parlamentoya Federasyona Rûsya Duma de. Niha jî pêncem car kandîtê Duma ji devera Ekêterîn Bûrî li ser xebata wî di Duma de têkiliyên Herêma Kurdistanê û Rûsyayê giringiya van têkiliyan tevereya me duem ya basî roj de em dê li gel Zelîmxan Mutsuev qise bikin. Di tevera me ya yekem de em dê li ser rewşa perwerdehiye û derxistina ji kar a bi hezarên mamostayan û bandora wê li Bakurê Kurdistanê stûdyoya me ya Diyarbekirê li gel Birêz Yılmaz Güneş endamê meclisa giştiya sendîkaya perwerdehî eğitim sen biaxifin. Kek Yılmaz destpêkê de tu bi xêr hatî bernameya basî roj a Kurdistan 24 û em bi wê dest pê bikin rewşa perwerdehiyê niha taybetî piştî pazdehê tirmehê li Bakurê Kurdistanê çawa ye? Belê, silav û rêz di serî de ji bo vê derfeta we em ji wara silav û rêzê xwe pêşkêş dikin. Temeweşanê 24 Kurdistan TV jî bi rêzdarî silav dikin. Belê we jî anî ziman ji 15 tirmeyê vir de hem Türkiye hem jî li Bakurê Kurdistanê em bêjin qeyranekî pir mezin di dome. Di vê qeyranê de hemû beşê civakê tesîrekî pir mezin li ser em bêjin derûniya wana tê çêkirin. Em jî di nav vê qeyranê de em bêjin tesîrek li ser me jî çê dike. Perwerdeya 2016-2017 li Türkiye û Bakurê Kurdistanê ew 12 îlonê de dest pê bike. Bes heman demî nêzîkî 11,500 kes mamoste li Bakurê Kurdistanê ji kar hatine dûrxistin, gogelek ji wan endamê ve eğitim senê bixwene. Belê. Niha di 15 tirmeyê de darbek li Türkiye çêbû. Bele. Hükümeta AKP em bêjin gelê Türkiye bi giştî. Li hemberî vê derbê bertekî pir mezin da ev derbeya leşkerî fetisan. Lê belê hükümeta AKP vê derê de fırsetekî cuda xiz destê xwe li hemberî wê êku muhalîfin êrişê herî mezin tundî li ser muhalîfê xwe niha dimeşîne. Yek jî ji vana jî sendîkaya perwerdê û zanistê û eğitim sene li ser endamê eğitim senê tundiyekî herî dijwar dimeşe di heftê îlonê de Wezareta Perwerdê bi talîmatekî 11,285 endamê me ji kar dûr xistin. Ev endamê me giştî li Bakurê Kurdistanê dixebitin. Yani bi giştî li Bakurê Kurdistanê evan endamê me ji kar hatin dûrxistin. Herî hijmara zêde li Amedê 4314 li Mêrdînê 1885. Baş Kek Yılmaz. Kek Yılmaz niha devlet wana wisa suçlar dike. Jaliyê Serokvezîr ve Jaliyê Serokkomar ve wisa hate dest nîşan kirin ku têkiliya van mamosteyan bi tevgereke terorî re hebûye. Gelo çi îspat di destê hikûmetê de hene got ev mamosta têkiliyeke wan bi terorê re heye. Çi îspat hene, çi tişt rû dane êgo dest nîşan dikin ev xebatkarên perwerdehiyê pedagog mamoste têkiliya wan bi rêxistinê terorîst re heye. Belê. Birastî di destê Wezareta Perwerdê û em bêjin hikûmeta AKP tu delîlek tune. Evan mamoste û em bêjin pedagog, psikolog, zanistdar hemû bi salan li hemberî şer û qewmê li herêmê tên li ser dikevin li hemberî vî şerî derketin. Hükümet yani û alîgirê xwe çapemeniya navendî
بآلی که ام خستن وکی هدف وکی بناف کیوانو که دا به ترور تکلیه وانه هیه اوا رورشی که هری مزنه ام دسری دا و رورشی به تندی رخنه دکن به سالان هب ایتم سن و اندام خواه لهرمه آشتیه که ماینده امیجن همو کسی بندست جبوی مافی خواه بدست بکن تکوشینه که به وی شکلی دمشینه ده سری دا امیجن گلی کرد و گلی بندست همو یه مافی واناج دست وانا هاتنه گرتنه لسر وان بریارا تکوشینه که با آواکی به همپا دمشینه Kek Yılmaz'nıha پولیتیکای وانا Kek Yılmaz'nıha taybeti li Bakurê Kurdistanê herdem jaliyê devletê ve ew yekatiye gotin ku divê bîrûra ji aliyê tevgerên sivîl demokratîk ve birê ve biçin mirov bi awayekî serbest dikarî dîtinê xwe bêne ziman. Lê piştî pazdehê tîrmehê tê dîtin ku li hemberê tevgerên sivîl demokratîk helkeftinek dest pê kiriye, girtin, zindanî kirin, ji kar dûrxistin û eğitim sem bixwe yek ji wan tevgerên sivîl demokratîkî herî bi bandor xwe dîte sîre gelo êve ve çi xebat kiriye ê ku wisa dikare bê binavkirin ku li dijî yasayan e. بله براستی گره مری ویکای بینه زمان حکومت AKP de sala 2002 da ku desalatariya Türkiye xiste desti xwe yani rûreşikî ha derxiste ortê ez demokrasiye parêzim ji bo demokrasiye ez xebatê bêhempa dimeşînim eva tu di nav xwe de rastîk nîne em bêjin di aliyê dinê de jî saziyê sivîl ê civakî ez alîkarî dim wana hemû ji bo demokrasiyê xwe pêş bixin ev jî şaşîkî herî mezin e van 4-5 salê dawiyê jî hikûmeta AKP em bêjin ku tiştê wî yê şaş di nav gel da saziyê sivîl û sendîka û wek saziyê ku ji bo demokrasiyê tekoşînê dimeşînin em bêjin kiriye AKP'yê şaş ê çewt evana deşifre kirin derxistin holê AKP hikûmeta AKP li ser saziyê sivîl û sendîka û êkul heremê em bêjin tekoşînê dimeşin evana ji xwe re xistin hedef li ser wana tundikî dijwar dimeşe ji 15 tîrmeyê vir da jî o hal ji xwe te wekî xistekî firsetek li ser saziyê sivîl em bêjin tundikî herî mezin hikûmeta AKP dimeşîne li heremê bi deha saziyê sivîl hatin girtin, sendîka hatin girtin, endamê wana ji kar hatin Niha ger em rewşekî wisa bigirine desta Birêz Güneş. Hikûmeta AK Partî piştî ku hatî desthilatê wekî gotê destnîşan kirî dibêje ku di warê perwerdehiyê de jî gelek pêngavên giring avêtine. Mesela ew yek qebûl kiriye got bi Kurdî bi zimanê Kurdî bi zimanê zikmakî perwerdeyî bêkirin li ser esasê tercîhê got mirov vê yekî tercih bike dikarî. Gelo wekî eğitim sen ve xebatekî îdiyal kir ku yani perwerdehî bi zimanê zikmakî bi taybetî li Kurdî li deverên Bakurê Kurdistanê dest pê bike li ser esasekî îdiyal jî. Belê Yani gelo eğitim sen. şaşiya hikûmeta Belê. AKP Belê fermo. şaşiya hikûmeta AKP ya herî mezin da divê qadê da ye yani em bêjin li Bakurê Kurdistanê nêzîkî 20 milyon Kurd dijîn dibêjin hûn ê perwerda Kurdî dersa hilbijêrî yani wekî hilbijêrî yek gelek bi dersa hilbijêrî ew ê ça zimanê xwe fêr be ew ê ça gel ji vê feydekî bibîne ev jî rûreşikê herî mezin e eğitim sen eva nêzîkî 100 sale ji bo gel bi zimanê zikmakî di serî da gelê Kurd gelê rojhilata navîn dijî em bêjin Ereb, Suryan, Ecem, Çerkez bi zimanê zikmakî di magegohana bilind da
bejim mafê perwerde bi ders bixe eğitim sen jî bi sala vê têkoşînê dide. Li hemberî vê têkoşîna eğitim senê bi sedan endamê wikayê hatine qetil kirin, bi sedan endamê wikayê ji kar hatine avêtinê, ketine zindana. Hükümeta AKP jî bi vî alî nêzîkî û zimanê zikmakî dibe. Wekî hükümeta AKP madem dixwaze ku her netew bi zimanê zikmakî em bêjin xwe îfade bike di dibistana seretayî hetanî zanengê zimanê xwe pêş bixe di magegeha qanûnê de gohrandinekî ve gohrandinekî çê bike. Ama em lê mêze Birêz Güneş heger em werne ser babeta ku piştî pazdehê tirmehê. Piştî pazdehê tirmehê gelo rewşa mafê mirov, rewşa perwerdehiyê bixwe wê li Bakurê Kurdistanê çawa birêve biçe. Belê spas. Nihal Bakurê Kurdistanê hemû beşê civakê di nav qeyranekî herî mezin dane. Yek ji van beşa jî em bêjin perwerde ye. Anha li Amedê, li Mêrdînê, li Êlihê, li Dîlokê, li Semsûrê bi hezara mamoste ji kar hatine avêtinê. Yani di perwerde de yek pîvanek jî mamoste ye ku mamoste tune ve ew ê ça perwerde ders bike. Em jî divê derê ji hikûmeta AKP dipirsin hûnê bi kîjan mamosteya li Bakurê Kurdistanê perwerde dest pê bikin, ew ê bi kîjan plansaziya eva perwerde were dest pê kirin. Ji van pirsê me re em bêjin di serî da Wezareta Perwerdê û waliyê bajêran em bêjin müdürê Wezareta Perwerdeyê bajêran kes nikare bersiv bide. Yani duwarê perwerdê da perwerde 2016 û 2017 li Bakurê Kurdistanê bi hezaran pirsgirêka dest pê bike di serî da nêzîkî 11,000 mamoste ji kar hatine avêtinê. Beriya wî jî nêzîkî 30,000 mamoste li Bakurê Kurdistanê tunebûn. Plansaziya wana divî warî da tu ne zelale di nav hikûmeta AKP di walî da em bêjin ew jî rûreşî derdixe holê divê mamostê me temamin, polê me temamin, tu divê alî da pirsgirêkek tune divê babetê de ger em pirsekî wisa bigirine desta Kek Yılmaz. Diyara muxalefeta navxweyî li Tirkiye, muxalefeta navxweyî li Bakurê Kurdistanê jî diyara wê tesîrê nikarê wê bandorê nikarê li hikûmetê bike ku yani reforman bike gavên demokratîk bavêjê duwarê perwerdehiyê de gelo xebatê we yên navneteweyê hene got bandorekî navneteweyî li ser yani jiyana sîstema perwerdehiyê li Tirkiyeyê bêkirin ji bo ku xwendevanên Kurd, şagirtên Kurd dest bi sîstemekî mafdar adîl li Bakurê Kurdistanê dest bi xwendina xwe bikin. Belê. Bi salana têkoşîna medvî alî da jî didome hem li ser muxalefeta Tirkiye hem jî li welatê navnetewî em bêjin ê ku di varî da hinekî xwedî wijdan, xwedî exlaq ku li ser em bêjin hikûmeta tesîrê wana çêvin di serî da em bêjin welatê navnetewî da em bêjin ê ku girêdayî wana bi eğitim internasyonê da hene li ser wana kar û xebatê me dome em bêjin parlamentoya Avrupayê serî da muxalefeta hundirê Tirkiye jî em bêjin li ser warê perwerdê da li ser wana kar û xebatê me heye lê belê di vî warî da jî hikûmeta AKP bu tevî alîgira xwe di serî da çapemeniya alîgirî ya navendî vîkayî em bêjin wekî rûreşî nîşan dide hemû ê ku Tirkiye dijîn hemû nişteciyê Tirkiye gelê Tirkiye em bêjin hemû herkes mafê xwe bi derxistiye duwarê demokrasiyê da pêşkisine ev jî rûreşikî mezin e li ser vî jî em bêjin kar û xebatê me
دوی مابد داجی با آوای کی امیجن به همپا هم لترکیه هم جی ولات ناونتوی دسری دا پارلمانت آوروپایی و امیجن سندقای می ناونتوی ایکو ایتم سن بوان را گریدایه تکیلی وانا هیه بی آوای دومه ام دکارن وکای بینن زمان لسر me çi tundî çêdivin birabivin em ê ji di serî da zimanê zikmakî û em bêjin perwerda Bakurê Kurdistanê di serî da ku zimanê zikmakî were perwerde kirin di vî warî da kar û xebatê me di warê zanistî da em bêjin li ser mamosta li ser şagirta li ser gelê me bawekî bêhempa ev kar û xebatê me ji bo pêşerojê jî ev bidomin. Keki Yılmaz, duvarê pratikê de un çi xebata dikin. Ango ev sistema ya ku zarokên Kurd bixwe nikarin bi zimanê xwe zikmakî bixwênin. Her wiha niha problemekî din derketiye. 11,000 mamoste ji kar hatine dûrxistin, yani cihêwana nehatiye dagirtin, rewşa şer bixwe jî li Bakurê Kurdistanê gotê jiyandin. Alûziyekî çawa di jiyana şagirtan de û sîstema perwerdehiyê li Bakurê Kurdistanê de derdixe holî. Belê we ji anîn ziman şer bixwe li ser em bêjin derûniya şagirta pir tesîrekî mezin çêdike duwarê psîkolojî, duwarê civakî da, duwarê aborî da, duwarê çandî da tesîrekî pir mezin li ser wan çêdike. Ji 15 tîrmehê vir da jî bi dehezaran mamosteyê em bêjin yê nasnama wana Kurd ku ji kar hatin avêtin ew jî derûnîkî pir mezin li ser van şagirda çêdike. Em di vê derê da tînin ziman çi dibe bira bibe hikûmeta AKP û alîgirê Wîkayî nikarin astengiyê bixin nav me û şagirtê me em ê her rêw rêbazî bi kar bînin bi şagirtê xwe ra têkiliya çê bikin bi em bêjin plansaziyekî cuda bi şagirtê xwe ra rêw rêbazê perwerdê em ê bi kar bînin di nav civakê da di nav gel da. Weke pratik duwê warî de hûnê çi gava avêjin? Belê bi hezara mamosteyê Kurd li Kurdistan li Bakurê Kurdistanê dijîn em bêjin di nav gel da malê gel û dibistanê azad wekî em bêjin gel ji me çi bixwaze ji bo perwerda zarokan em bêjin eğitim sen bi salan e di vê qadahanê da têkoşînekî bêhempa dimeşîne em ê bi gelê xwe ra di kuça, di kolana em bêjin ciyê ku hemû perwerde di qadê jiyanê da em ê di warê pratik da di vê alî da jî plansaziyê me hene em ê bi kar bînin. Birêz Güneş de destnîşan kir ku herî zêde mamoste ji Bakurê Kurdistanê ji kar hatin dûrxistin. Gelo bingehek wê yekê ê aidiyeta netewî ango etnîkî nasnameyî jî hebû ku ew biryar bi taybetî li Bakurê Kurdistanê li dijî mamosteyên asıl Kurd hate wergirtin. Belê spas yani divê derê da piskirêkekî wisa jî heye. Yani ev mamostê Bakurê Kurdistanê em bêjin bi salana kar û xebatê perwerdê dikin li hemberî pişaftinê em bêjin berxwedanekî bêhempa didin. Di vê derê da tê xuyanê hikûmeta AKP ev mamosteyê ku li hemberî pişaftinê berxwedanê didin ewana ji ser nasnama wana em bêjin di serî da ev ji xwe re xistin pîvan ev ji kar dûrxistin ya duyemîn jî mamosteyê ku li Bakurê Kurdistanê kar û xebatê perwerdê dikin bûn pira
Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Tirkiye têkilîkî wisa xurt bi civakê ra çêkirin hikûmeta AKP li ser van her du xalan sikinin ev pira hanê ku ez ça ji holê rabikim ez vê pira hanê ça xirab bikim ev pira hanê di serî de meriv dikare wisa bîne ziman ev pira hanê pira aşîtiya gelan bû bi qada perwerdê da ev bi binyehekî pir xurt pir mezin di nav gela da aşîtî em bêjin di serî da di qada perwerdê da ava dikir du sîwanekî herî mezin hikûmeta AKP di vê derê da du hevxistin em bêjin nav armanca xwe yek pira aşîtî ya navbera gelan yek jî em bêjin mamostê Kurd yek û li hemberî pişaftinê diskînîn xist ji xwe re armanc wana ji holê rake. Kek Yılmaz niha rewşa şagirtan û mamosteyan. Rewşekî wisa taybet e got jiyana civatî bi xwe de rolekî xwe gelekî giring heye. Li gor agahdariyên ku em ji Bakurê Kurdistanê werdigirin, şagirtên Kurd dixwazin got mamosteyên wa dîse mamostetiya wan bikin, dîse bênewergirtinî kar û dibêjin ku mamosteyên me wernegirine kar, em naçine dibistanan gelo ev yekçi bandorê dikarê li sîstema perwerdehiyê li Bakurê Kurdistanê bikin. Belê metserî da anî ziman li Bakurê Kurdistanê niha divê alî da qeyranekî herî mezin heye di serî da şagirtê me weliyê me bi hezaran tenê em bêjin komelê me ziyaret dikin sendika me ziyaret dikin em bêjin dibêjin em mamostê xwe dixwazin ev kiryarê hikûmeta AKP kiriye em qebûl nakin bi şev û roj zarokê me li ser derûniya wana tesîrekî herî mezin çê dike bangewaziya wana herî mezin daxwaza wana herî mezin mamostê wana pir demekî kurta demildest dîsa werin ser karê xwe daxwaziya wana herî mezin ev e naxwazin ku mamostê wana ji kar werin avêtin yan jî em bêjin mamostê ku li ser derûniya wana tesîrekî yê ku wisa nijazperest em bêjin kesatiya wana ji holê bide rakirin naxwazin mamostê wisa wana perwerde bikin daxwaziya wana herî balkêş ya herî girîng demildest mamostê wana ji nû da warin ser karê xwe dest bi karê xwe bikin. Her wiha ji dervî eğitim senê. Yani eğitim sen bi serê xwe ya ku derbeyekî wisa giran xwar ku zêdeyî wekî gote dest nîşan kirî zêdeyî 11,000 endamê wêna tenê Bakurê Kurdistanê işkar hatin dûrxistin. Gelo piştgiriya civatê ji we re bi taybetî piştgiriya tevgerên sivîl demokratîk ê din pişeyên din ji bo eğitim senê li Bakurê Kurdistanê çawa ye. Belê bi rastî eleqekî pir mezin heye em bêjin di serî da saziyê sivîl partiyê siyasî û beşê civakê li dev û dorê eğitim serê li dev û dorê mamostê girêdayî eğitim serê xelekekî têkoşînê berxwedanê derxistine holê divên daxwaza mamosta daxwaza me ye daxwaza mamosta daxwaza azadî ye daxwaza aşîtiyekî em bêjin li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiye em bêjin daxwaziya mamosta daxwaziya zimanê zikmakî ye ji van li ser van xalê li ser van daxwazê civakê hemû saziyê sivîl em bêjin partiyê siyasî hem li Bakurê Kurdistanê hem li Rojavayê Tirkiye hem li welatê navnetewî li hemberî ji bo alîkariya mamostê eğitim senê pir daxwazekî dijwar daxwazekî pir bêhempa wekî daxwaza xwe dibînin li vê derê da jî alîkarîkî pir mezin pir daxwazekî pir bêhempa
ana em wikay divinin li hezaran em bêjin beşê civakê û gelê civakê û saziyê sivîl yê Bakurê Kurdistanê yê Tirkiye û yê navnetewî vê alîkariya xwe didin me. Birêz Güneş, dixwazim werim ser vê babetê. Niha mafê zimanê zikmakî, mafê zimanê dayîkî, di qanûnên peymanên navnetewî xwe de, di peymanên netewên yekgirtî xwe de mafên herî bingehîne. Te bi xwe diyar kir ku eğitim sen ji bo wê yekê xwedî xabatekî gelekî dû û dirêj e. Gava got sîstema dewletê vê yekê qebûl nake li ser çi bingehê red dike vê daxwaza ku li Bakurê Kurdistanê ji bo zimanê zikmakî tê kir. Belê birastî di hemû peymanê welatê yekbûyîn da ji bo mafê yê herî kesan yê herî girîng mafê perwerde ye wekî mafê jiyanê tê bikaranîn lê hikûmeta yani dewleta Tirkiye hikûmeta AKP yan jî em bêjin hikûmetê cuda cuda li hemberî daxwaza gelê Kurd wekî rûreşikî em bêjin herî mezin nêzik dibin mageh qanûnê xwe yan jî di qanûnê xwe da guherandin ve guherandin çê nakin di serî da em bêjin daxwaza gelê Kurd û daxwaza eğitim senê ev e di demildesta di mageh qanûna da xwe da guherandin ve guherandin were çêkirin wekî em bêjin dersê hilbijêrî na ji dibistana serîtayî hetanî zanîngê em bêjin hemû gelê li Bakurê Kurdistanê dijî di serî da gelê Kurd, gelê Ereb, gelê Suryan wek gelê wek nişteciyê cuda bi zimanê dayîka xwe perwerdê bibînin ew jî ji bo welatekî aram welatekî em bêjin di nav aşîtiyê da bijî ev demildest gere weke di mageh qanûn da were guherandin em di serî da eğitim sen tekoşîna van mafê rewa dikin van mafê rewa ji bo me wekî mafê jiyanê girîng e. Ger mirov wisa werbigirê dest yani sîstema dewletê ji destpêkê heta îro herdem gotina yek zimanî derxistiye pêş û gava got mirov rastiya Tirkiyeyê temaşe dike ew sîstema yek zimanî û rastiya welat bi xwe li hev û dû nake bi taybetî dwarê zimanan de ango Tirkiye ne welatekî hemî ya got yek zimanî birêve diçe bi taybetî jî milleteke wekî milletê Kurd wekî ku te destnîşan kirî 25 milyon ew sîstem ew helwest ya yek zimanî û rastiya welat bi xwe çawa û dinirxênin wekî eğitim sen. Belê yani eva şaşikî herî mezin e em bêjin li Tirkiye pir zimanî heye pir çandî heye pir olî heye gere hemû berpirsiyarê Tirkiye di serî da serok komar serok wezîr hikûmet em bêjin yê xwedî wijdan xwedî axlaq gere vîkayî bînin bivînin yani li Tirkiye li Rojavayê Tirkiye li Bakurê Kurdistanê gelê Kurd di serî da gelê Ereb, gelê Ermen, gelê Suryan evan gelan dijîn lê meriv yani nikare bêje yek zimanî nikare bêje yek ol yani cuda cuda gel li Rojavayê Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê em bêjin dijîn birastî demildest hikûmeta AKP û dewlet ji van em bêjin ji van nêzîktayê xwe gere vegerin ji bo aramiya Tirkiye ji bo aşitiya Tirkiye ji bo biratiya gelan ji bo jiyanekî hevbeş jiyanekî bi rûmet gere demildest em bêjin
ویکای بخن فرصتکی جوی قیرانه کو بچاوای درکبن یا هری گرینگ همو چاند و باوری و زمانه قبول بکن دوارو دا امیجن قانون خدا گوهرتاندن و گوهراندن بدن چیکرن. بله گلکی سپاس برز یلماز güneşinden ve meclisa güçlüya sendikaya perverdehi eğitimsen bu stüdyoya meyi Diyarbakır gelme bu. Pişina veneki Kürt em derbasi teveramaya düven. بله تماشاچیان نهیجال گل زلیم خان متسوف امی تورا خوی دوام بردوام کن گو چهار جاران پارلمانتری ده پارلمانتویا فدراسیونا روسیا دوما دکریه و نهاجی کاندیدی جارا پنجم یا پارلمانتویا فدراسیونا روسیا دوما جه دورا اکترینبورگه برز زلیم خان متسوف چهار جاران وکی پارلمانتر دومای دهاتی هلبجارتن نها پنجم جارتو کاندیدی پارلمانتوی نها جیدی دمکی او ساده به واجویا سرخبونا کردستانی باشور کردستانی تی آغفتن گلو و جارتو هاتی هلبجارتن دی چرچویا پرسا سرخبونا کردستانی تی اینه دومای وجبه ویناوی خباتات چبه ایوار باش کردستانیا زاف شام ایرو در کتم تلویزیون کردستان بیشتر از نظام از جارا 50 درباز بم یا نه ولی ابو سباورن گوته درباز ببی که متسوه ام نظام انشالله دست خدا دانه دست جماعت دانه چقدر اینکه قابل نمن ام روز یک شام شف دوشم ام پی بحثن ام درباز بم یا نه نما اپیش دانه کارم بیجم من درباز بم یا نه لی ادغازم بیجم ایرو شانس هم هیا درم تلویزیون کردستانی بنا اندام پارلمانت کردستان راجع خبردم او اندام پارلمانت کردستان ایرو رونشتنه اکی ببنه یک بیرکن که کیجان پارتی هاتیه دورا سرو ببنه یک نما ایرو زور دجبن داعش هاتیه بردر کردستان سکنیه نما ایرو بنا اپوزیسیون قگله که نه خبردان کردستان دا گله که گبنه یک دورا سروک دورا کردستان تکنه پارتیا کردستانه ایرو های چاخه انشالله داعش چو هاتنه کشتنه باشه برا پارتی دانه ارته و بیجن چاد غازن آکی کردستان آنها هبه لبانا خواه اچه دویجم میره کرد خون نباف کجی هفن هم دیسا ملت خواه بیر ناکن تجار ما نجی بیر کریه نمی اجی بیر کن ملت خواه در باز بنا دیسا پارلمنت در باز نبن مچا خواه یه بنا ملت خواه میتمیش بخواه که سلیم خان تو بسادی 86 جبو دستیا بلندیا پارتیا یا گرتو یا دستیلادار یا روسیای هاتی هلبجارتن او پارتیا گو دستیلاداریا روسیایت که نها اف پرسا هرما کردستانی پیواجویا سرخبونا کردستانی تو تکیلین هرما کردستانی و روسیای چاوا به هفو دوره دنرخینی ایرو هرما کردستان روسیه اضاف باشه اون دوینن آکی روسیه آلی کاری آلی کردستان دکه چقا چند جارا چند تیارا آلی بیجم گومانیتار جی کربونا کردستانی چقا بیجم سیلاغ جی چک جی بونا کردستانی سه چار تیارا شاند روسیه تمه آلی کاری کریا کردستانی تمه جی بکه اور تا روسیه و کردستان تمه باش بیه و خوش بیه تمه روسیه تمه گوتیه اما جماعت کردستانی چه بیجه اوجی دنیا قبول که بله کک زلیم خان برنامه تا جبوی وی جارا دمانو یا دومای وی چی بیه گر تو بیه هلبجارتنی دومای نظام از بیمه بجار بنه بله برنامه تا چیه جبوی نه ده بجم 19
شهر اوراله اوا شهر ما اکی در بجاربون در باز به بجاربون پارلمانت روسیه اش پارتیا یکبونا روسیه دچم سر بوخا دچم نه په لیستا دچم بله اتمه په سربونا خا چومه په لیستا نه چومه جارا پنجاج دغازم دیسا خا بنرم الا جماعت دنگ خا بده من یا نه لی دغازم بجمه زاف رازی ما بونا جماعت روسیه از کار ملت خا کار کرد دی 17 ساله مدبجرن کنه اندام پارلمانته نظام جارا پنجاج هم بنرم لی دیسا دیجم در باز نه به اوا مرا چا بیجم از تمه مبانا ملت خکری از دیشا بکم بله هندام پارلمانت بم یا هندام پارلمانت نیبم بله بله تو بخوا کاندیدی جهرما اکترینبورگ که زلیم خان چما جهرما اکترینبورگ چما جهرما اکترینبورگ مدغاست ورا تیوا نوچشا هفته فابریکه ما هبو فابریکه ما چاخ تف برخا ما فابریکه کری فابریکه که مریبو ما فابریکه دا خواته ما دا خواته 17,000 نفر به فابریکه خواتی اینگه زمانه که زاف چتن بو ما 17,000 مری ما خوای کرد ما شیانا 3 جارا زده کرد ما فابریکه دا خواته ما فابریکه ساخت کرد باشه جماعت خواه گوته من زلم خان تو گله که اجماع هری پارلمانتش اوراله نه تنه یکاترینبورگ 19 شهر اوراله نه و 206 گند اوا برز زلیم خان متصوف برز زلیم خان متصوف از تیم پرسا داوی مخابن دمام کرد بو ام هیویدارن دمکی نزیک ده دیسا امیم هفودوره بکاربن قصه بکن سر اکرانین کردستان 24 لی از داویترین پرسا خود دکم سروکی هرما کردستان مسعود برزانی ده همی هفدیتنی خوی دیپلوماتیک ده دوهی لحولیر ده هفدیتنی خوی دیپلوماتیک لگل جیگری وزیر دروی امریکا ده جی دست نشان کرد کو بری رزگار کرنا بری اپراسیونا رزگار کرنا موسولی دوی گارانتیش بوی خلکی می ازدی بیدان تو وی هلوستا سروکی هرما کردستان مسعود برزانی چا واده نرخینی؟ که مسعود برزانی اسیر دغازم بیجم همو کردستانی انا که گوی خواهد ده سرمن که مسعود برزانی نی بیا پیشمرگه نی بیا حال ازیدیا هی خراب بیا وانا شنگال جی خلاص کرد دست دعیجی درخست ایرو نظام چند 300,000 ازیدی کردستان بر حول دخوکن اوا که خواهید که حرم کردستانه سروک کردستانه نما ادیس دغازم بیجم ایرو ضعف بیجم دورا کردستان دشمن هنه هکی بیزنسمن کردستانی گوی خودت نسر من هندام پارلمانت کردستانی دت نگوی خودت نسر من توقع هم هیا اون گله که ببنه سرگ را پشتک همو ملت همو کردستانی سرگ را ببنه پشتک و آلی سرگ بکن آلی دولت خواه بکن اکی کردستان پیش داره نما ایرو کردستان راستیجی تنگاسی دانه بله برز زلیم خان متصوف گلکی سپاس او ام سرکتینی ده هلبجارتنین پارلمنتوی ده دکن اما شوانین هیجا تورامه یا ایرو لگل ایتم سن یلماز گونش و هر وها لگل برز زلیم خان متصوف بون کو مل برز متصوف را لسر هلبجارتنین روسیای او کاندید بوناوی جیا خفت حتی باسی روژه کی پیشامه هر شادو